Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd, ez ê xelika îro hevpeyvîna RK ji we re pêşkêş dikim. Mijara me ya îro li ser xwendina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji rewşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê her wiha penaberiya Kurdên wê ji bo dervayî welat. Mêvanê min Mamosta Neşet Zaza, endamê Mekteba Siyasî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Mamosta tu bi xêr hatin. Spas dikim xêr dabe Rebî silav û rêz. Mijara niha herî giring li Rojavayê Kurdistanê û li Başûrê Kurdistanê jî ew e ku duh Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî bi Hevserokê PYD'ê Birêz Salih Mislim û şandeke bilind a Amerîka re civiya. Li ser vê yekê jî gelek gotgot hene ku li ser mesela derbasbûna pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji bo Rojavayê Kurdistanê hatiye gengeşekirin. Hûn wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya xwendina we ji vê yekê re çi ye? Destpêkê de silav û rêz bo we û hemî temaşevanên hêja. Derbarê vê mijara hanakê de heqîqet ez bêjim yanî belkî mijarek kevnî nû e, ne mijarek we gotî bi teyî we gotî nû ye niha ye ya jî anî ye. Ev mijara hanakê eger em lê binerin ya jî îmtîdatatê wê nakê ez bêjim dest pê dike ji îtîfaqa me yî Dihokê û berî wê jî we gotî me îtîfaqa Hewlêrê hebû lê îtîfaqa Dihokê vê dûmayikê Îtîfaqa me li ser du beşê li eskerî wekû du hêzên eskerî heye ew hêzek jî a tev bi ser tev demê ve jî wekî YPK te destnîşan kirin her wiha jî hêzê Rojavayên Kurdistan. Mijar çima niha dest pê kiriye ew aye tiştekî dî ye ji bo çi dest pê kiriye ew aye tiştekî dî ye ji bo çi Emerîkî hatine ew jî wegotî mijareke ev mesela hanakê lê em dibînin bi rastî jî wegotî cihê kêfxweşiyê ye ku em bixwazin dîsa jî ev mesela hanakê Werê we gotî bi helwesteke xurt werê çarçewa Kurdistana Sûriyê û her wiha jî we gotî xelkek li ser vê misala hanakê bisekinê da bixwazin we gotî Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistan derbasî Kurdistana Sûriyê bibin ji ber ku heqîqet pêwistîk heye ku îro ev xelkê hanakê ev Pêşmergê hanakê ku derbas bin berevaniyê di ber xelk û xaka xwe de jî bikin û ev heya got Belê ENKSê hîn weko partiyek jî di nav ENKSê de ENKSê dibêje ev pêşmerge yê me ne yê ENKSê ne. Ji ber çi kesayetiyekî ENKSê jî di vê civînê de amade nebû? Pêşmerge dîsa jî em dibêjin pêşmerge ji ne ji niha de we gotî ENKSê gotiye ê me yanî zû de jî ENKSê destnîşan dike ino pêşmergê Rojavayên Kurdistan xelkê me ne zarokê me ne ê ku gotî hatine li vir perwerdekirine. Xwediyê yanî Kurdistana Rojava ne. Ji ber wê yekê jî xelkek heye li vir li dera Hanakê dibêje em ve kesan nas nakin, ev ki pêşmergê Hanakê ne ê me ne, ne ê we gotî kesî ne, em nizanin we gotî nasnama Wanakê çi ye. Em dixwazin wê jî yanî di wê çarçewê de diyar bikin ev xelkê Hanakê xelkê me ne û wekî anekesê jî Ev kesê hanakê tebenî kirine wê bimînin jî we gotî li ser tebeniya ana kesê ji ber ku heqîqet zarokê me ne ê ku em serê xwe bi wa berz dikin û em dixwazin ev kesê hanakê derbasî hundir bibin. Çima hazir nebû ez dibêjim we gotî hazirnî hazirînî dî ji bo vê mesela hanakê bûne hevdîtinî dî ji paş we gotî perdê de jî çêbûne ne tenê ew hevdîtina we gotî neqebê nawa Amerîkîye de hevdîtineke ene kesê bi xwe jî we gotî wekî şandeke heye bi Amerîkîya re rûniştiye Li ser vê çarçewa hanakê we gotî gelek guftûgo bûne, lê îro ev hêzê hanakê em bixwazin nexwazin em bêjin nebêjin ev hêzê hanakê bi ser Wezaretî Pêşmerge ve gotî têne destnîşan kirin we gotî hebûn û nebûna wanakê di bin rîayeta cenabê Serokê Herêmê de ye wekî Birêz Mesûd Barzanî. Ji ber wê jî danûstandina yekemîn eger çêbibê wê danûstandina yekemîn bi wî re bê. Paşî wê re jî di wê çarçewa siyasî de ya jî di wan bazarên siyasî de Ez dibêjim ene kesî jê ne dûr e û ev mesela henekê ene kesê tê de hazir e û em wekî Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye jî tê de wek gotî bi xurt û bi qewet jî wek gotî em tê de hazir in. Belê, pêşî pêşmergeyê me ne wê kengê derbas bibin? Derbasbûna anekê kek Sebah ber em hinekî wek gotî em hinekî cedî bin di vê mesela anekê de hukmen rêkeftin heye. Ev danûstandinê ku niha çêdibin hemî ser wê mijara anekê ji bo derbasbûna wa ye, bi çi şêwayî derbas bibin, wê bi çi şêwayî wek gotî erdê wek gotî bela bibin. Ew meselên lojistî we gotî bi wa çi temîn bibin, ew meselên rewatiba we gotî bi çi şêwayî we gotî ji wa re temîn bibin meselên yanî gelek tişt hene yanî evaya hemî jî girêdayî ne pêşerojê ve xelkekî wê heye ku gotî bikaribê rastî jî vîya pêşmergeya nekê cî bi cî bikê. Lê çawa wê derbas bin hukma jî di neqebêna du çarçewe de girêdayî ye bi îtîfaqatên siyasî ve di navbêna din hêza de we gotî ew hêza ku gotî ana li ser erdê heye xwe desthilat dibînê û her wiha jî we gotî hêzek navnetewî jî heye ew mesela hanakê jî divê li serê erê bikê. Derveyî vê mesela hanakê jî bira em hebîkî xwe em xwe şaş nekin, rejîm hê we gotî li dar e, ev hêza hanakê go derbas bibê wekî anha hêza we gotî PYD li ser erdê ye, eger tensîqa wê bi wê rejîma ha re nebê şev. Şev û rok e jî we gotî ez bawer nakim rejîm bikare we gotî bihêle ku ev hêza ana ket ser erdê. Bes bi nisbet wextê ku ev hêza me derbas bê heger derveyî we gotî îtîfaqata bi rejîmê re bê ez dibêjim we gotî mazilek siyasî bo wê nake lazim e gerek dewletê navnetewî we gotî hîmayet bikin vê hêza ana ke subeyê derfetê li pêşiya nîzam nehêlin ku bikaribe we gotî xirabîkê bi va bike. Lê derveyî wê nake ew jî gotin girêdayî pêşerojê de. Dibêje hêza ku li ser erdê girêdana wê bi rejîma Sûriyê heye yan jî peywendiyê wê bi rejîma Sûriyê hene. Hêza Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê ku aliyê siyasî yê wê wekû ENKS'ê ye. ENKS'ê amade ye peywendiyan bi rejîma Sûriyê re bike. Ne amade ye. Em dibêjin ne. Em ne wê dibêjin. Yanî anha îro gotî helwesta dinyayê timam jî hate guhertin. Ji berî ji berî 34 sala we gotî helwesta Amerîkiye ne bi vî rengî bû. Ji destpêkê de wextê ku destnîşan kir digot gerek rejîm nemînê, gerek we gotî Esed herê. Anha jî ew jî ewlewiyat nîwaneke hatine guhertin. Dibêjin dibê vêce gerek helek siyasî bo Sûriye. Muaredeyê jî destpêkê de wê digot anha hemî jî îtîfaq dibin ino we gotî gerek helwestek siyasî hebe, îtîfaqek siyasî hebe ku hemî her kesekî mafê xwe tê de werê parastin. Bi nisbet ji me re ême armanca me pêkayîna mafê miletê Kurd di Kurdistana Sûriyeyê de. Rejîm ne ji ewlewiyatê we gotiye ene kesê rûxistina wê neke ne rûxistina wê neke. Ême em dibêjin em jî dibêjin îro em me'nî ne bo îtîlafa hinekê a ku em cuz'ek ji wê muarada giştî ne ew muarada hinekê em jî dibêjin gerek rejîm herê we gotî ev rejîm me we gotî bi sada kuştin kiriye bi hezara kuştin kiriye xelka ku gotî bi melyona penaber bûye destê wê neke di xirabiya Sûrî de giştî heye em jî dibêjin gerek we gotî di pêşeroja Sûrî de gerek we gotî cihê wî neke nebê. Lê ev cihê hinekê wê bi çi şêwayî nebê, we gotî wê bi çi rengî we gotî yê nebê, ew dimêne ji bê û bazarên siyasî re û tedexulatên dewletên navnetewî re. Eger pêşmerge derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin, wê şerê rejîma Sûriyê bikin yan na? Yanî em niha ne di wê baweriyê de ne ku em niha derbasî şerê şerê rejîmê ez bêjim ji me nayê xwestin, bêhtir we gotî parastina heremê me ji me tê xwestin, bêhtir pêkayîna mafê me ji me tê xwestin. Şerê rejîmê ew e û xelkek heye aniha şerê rejîmê dike û ew jî we gotî şerê wan nake dike. Lê ew şerê hanakê hê bi dawî nehatiye û negihaye tu qonaxa û tu encam jî jê derneketine. Ji ber wê jî ême em dibêjin ji me re herî muhimtir e mafê miletê me di hundirê Kurdistana Sûriyê de, ji me re herî muhimtir e aramiya herêma Kurdî di hundirê Kurdistana Belê ji ber Sûriyê de. çi Amerîka tedexulê dike ku her du aliyên Rojavayê Kurdistanê li hev bîne û Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê derbas bike? Zanî kek Sebah, pêwistî ku îro gotî dinyayê tumamî heye ku şerê terolê bike. Îro roj Levkirina her du lahanên siyasî, levkirina û gotîn va xelkê hanak ê gul ser erdê îro gotêne destnîşan kirin dikarin tenê bi tena xwe û gotî şerê DAIŞ kin ji ber dinyayê timamî. Ez dibêjim pêwistîk heye ji ber wê yekê jî Amerîkî dixwazin ku ev lahanên siyasî li ser erdê îtîfaq bikin da dikaribin û gotî heqîqet DAIŞ têk bibin ev ya jî terol li hundirê Sûriyê de ji ber ev terola hanakê rola xwe ne tenê li ser Sûriyê û gotî hatiye çêkirin îro çar rola wê neke li ser Seranserî cîhanê hatiye kirin û ev terola neke zirarek mezin her kesek jê dibînê û ez dibêjim we gotî Kurda da diyar kirin di ber xelkê di ber dinyayê timamî de in û ew in ê dikarin vê terola hanakê têk bikin lê eger piştevanîk xurt û qewîn hebê ji bo vê mesela hanakê fe ji ber wê ye jî Emerîkî dibînin îro helîfê herî we gotî di mantiqê de û helîfê herî îstratejî bo pêşerojê Kurd in, zêdeyî wan nake nedîtine. Gelek muhawelat li vir û li deraha nake kirin bo xelkekî ereb ku bixwazê û gotî bi rastî helîf bê bo wan nake wa derbasî Sûriyê bike û dikaribê rolek resmî û ya ceddî li ser erdê bileyzê. Ez dibêjim Amerîkana bi ser neketin ji ber wê yekê jî anha berê xwe dîsa didê Kurda wekî helîfek stratejî ku karibê sibeyî pêşerojê. Tu dikare bêje niha pêşmerge wê wextekî nêzîk de derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin, vegerin Rojavayê Kurdistanê? Ez dibêjim nêzîk û ne dûr wê gelek ku gotî. Muadela siyasî di hundirê Sûriya bi giştî de yê guhertin û her wiha di mantiqa kurdî de yê guhertin û em cuz'ek ji wê muadela he nakêne. Derbasbûna pêşmerge me yanî tenê wext e ez dibêjim ne zêdeyî wê nakê. Pêşmerge amade ne. Pêşmerge timî jî daye diyar kirin ji bo berevaniyê we gotî timî jî hazir in. Lê îtîfaqek siyasî divê mezellek siyasî bivê ku karibê wa pêşmerge biparêzê û wa pêşmerge he nakê bi şêwayekî tewcîh bike ku heqîqet xizmeta Miletê xwe bike û qediya xwe bike, ne tenê xizmeta lahanek siyasî bo berjewendiyên hizbî bike. Em ev ji me re herî girîng e. Beriya niha sê rêkeftin hebûn di navbera we û TEV-DEM'ê de anku PYD'ê de. Niha hûn dibêjin PYD'ê ew rêkeftin binpê kirî û qebûl nekirin. PYD niha amade ye ku carek dî. Rêkeftinê bike yan jî ENKSê qebûl bike? Ez dibêjim PYD ne îro û ne sibe û ne pêşerojê ne paşerojê jî ne amade bû ku tu cara we gotî rêkeftinê xwe birêve bibê. PYD tenê dikarîbû di gelek cihar di gelek çarçewa de rêkeftinê xwe û helwesta xwe gotî dijminê miletên Kurd re gotî birêve bibê. Lê îro ez dibêjim carna gotinî erebe heye dibê mucberun exaka la batal. Ez dibêjim ew jî pêwistîk heye û ew jî nikare ji wê meseleha neke dûr û dirêj here ji ber Xelkek heye dextek siyasî lê dike, dextekî wek gotî ew bi xwe jî di bin dextek eskerî de ye. Pêwistiya wê nake bi piştevaniyan dewletê navnetewî heye û bi taybet Amerîka heye û ji ber wê yekê jî wextê ku xelk piştevaniyê bo te dike ew jî dawa wek gotî qelenên siyasî dike û ew qelenê heyên siyasî ez dibêjim derbasbûna pêşmergê rojavayên Kurdistanê ne. Ji ber wê yekê belkî PYD heger ber bazara were ne gol ber bazara tê ji ber me wekî ENKSê ez dibêjim wê li berê ê ji ber Bi rastî jî dextek lê dibe ku Belê pêşmerge wê çawa derbas bin? Çawa derbas bin ew xelkekî wê heye. Bi rastî ez dibêjim ino ê çawa derbas bin, wê çawa erdê bigirin, wê wek gotî li ku dê şer bikin, cihê wan e kê wê li ku dê bê mueskeratê wan e kê bi çi şêwayî ne, çek wê kî bidê wan e kê ev hemî pirs in. Ez zanim wek gotî xelkê me, temaşevanên me hemî çavê wan li vê vala gotinê hene kê ka bi çi rengê. Lê ev xwediyê wê hene. Yanî ew kesên esker xwedîkî wî heye. Ew kesên esker wek gotî bi batê wan hene. Tenê ê me em em xwediyê wî ne wekî mezela siyasî bo wî neke. Em xwediyê wî ne wekî wek gotî tewcîha wî ya siyasî bi nisbet ji wê mesela ha neke re. Lê mesailên lojistî bi nisbet li ser erdê, girtina erdê û şer û vê dere ha neke ew ya girêdayî ye bi kesê pispor re. Ew kesê hana ke subayî wextê ku xurfet emeliyat eger tê destnîşankirin çêbû ya jî bi rengekî dî çêbû, ew kesê hana ke li ser erdê her tiştî di nivîsên û li ser wê awaneke jî belav dibin ji bo dikaribin xizmetê bikin. Belê hîn bijî em xwediyê we pêşmerge ne, ew pêşmerge we dibînin xwediyê xwe. Belê. Ez dibêjim hukman me dibînin xwediyê xwe ji ber ku em her du jê li ser yek xetê siyasî dimeşin, ew xeta hanakî jî rêbaza Barzaniyê nemir e. Belê. Hinek aliyên siyasî hene wekû ku duh Berêz Mihedîn Şêx Alî Sekreterê Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê ji yek ji malperên Kurdî re gotibû, ENKSê ne xwediyê ew pêşmerge ne an ku ew pêşmerge ne yê ENKSê ne yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ne. Hûn çi li ser vê yekê Gotineke ê min ez dibêjim kek Şêx Şêx gotinê wî gotî merdûd in li ser wekî jana erebe gotinê wî lê divegerin ew gotinê wî nake belkî ew ji xwe rûle dibîne ji ber ku bêhtir xwe nêzîkî lahanek siyasî dibîne ê min ez dibêjim gelek devera li gelek ciha jî Mihêdîn Şêx Alî yanî yek ji wa kesê ku bê eweye bi me re bû di wa danûstandinê Duhokê re ji bo Va pêşmerge hene ke û du hêzê siyasî hene. Ana çawa dibêje ez va xelkê a nas nakim û evaya ê hikûmeta îqlîm in, evaya gotî cihê yanî pirsê ye li cem min. Ez dibêjim wek gotî dixwazê terefê etraf ne wek gotî razî bike eger rejîm bê ya jî sulta ku ana desthilat niha li Kurdistanê. Ê min ez dibêjim her du terefa razî dike tenê zêdeyê wê neke nîne we illa Mihêdîn Şêx Alî yanî di gelek çarçewa de gelekî şaş çû heta derve yanî aniha bo hilbijartinê ku vê dûmayîkê çêbûn li beyana xwe xwedî derneket yanî bi kêmayî beyana ku hevalê wî derxistin in û ew muxalefatên ku çêbûn ew muxalefatê anakê bi çi şêwayî bûn Mihêdîn Şêx Alî destnîşan dike in wela belkî ev komîsyona ku nû çêbûye ya hilbijartine Cara yekemî ye ser ve derbas dibe belkî ketibê şaştiyê ne de. Yanî baş e tu daxuyanîkê derdixê tu bi rengekî tu dibê tezwîr çêbû, tu dibê muxalefat çêbûne, tu dibê desthilatek hebû gotî selbî te dexul dikê û wekî serkirdayentiyê ser vê partiya hene ke tu li ser ragihandinê derdikevê tu dibê belkî muxalefat nî çêbûne belkî evaya tu tefnîd dikê gotina xwe bî mane tu li ştegaliyê xwe de divegerê û tu li hevalê xwe xwedî dernakê. Belê, beriya çend roja şandeke ENKS'ê bi balwêzê Emrîka li yê berpirs di melefê Sûrî de li Stenbolê civiya bû. Di wê civînê de çi çêbû? Ez dibêjim ne tenê ne tenê bi Amerîkiya re ana îro ENKS'ê dirûnê. ENKS'ê îro gotî bi giraniya xwe piştî kongreyê xwe yê siya Helwestek ya jî wek gotî rêkeftinekê dike, ew rêkeftinê hanakê dixwazî bi xelkê bide diyarkirin û eke enekesê xwe guherandiye û dixwazî bi rastî jî kar nabike. Ji wî şêwayê kevn klasîkî win ku dî derkeve. A di duwe ev meselê hanakê girêdayî ne hukmen jî wek gotî bi mafê miletê Kurd û di hundirê Kurdistana Sûriyê de girêdayî ne wek gotî bi derbasbûna va pêşmergeyê hanakê re jî û di her rûniştinên siyasî de ku bi va xelkê ha re çêdibe ya jî bi dewletên navnetewî re çêdibe ev mesela pêşmerge û gotî li dar e û bi xurtayî jî li dar e. Ez dibêjim ene kesê wê nêzîk ne dûr yanî qezinc na bike li ser vê mesela hanakî. Belê hûn ê bikarin îdareya pêşmerge li Rojavayê Kurdistanê bikin. Em wekî siyasî em ê karibin îdareyê neke bikin lê ji aliyê eskerî ve awaya girêdayê bi xwediyê wê ve bi xelkê wê ve ê got pêsporin di vê mijarê hanakî de. Belê. Belê mamosta me here nav virekî û em ê piştre behsa penaberiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê ji bo dervayê welat bikin. Belê temaşevan hêja nav virek û em li vedigerin. Belê temaşevanê hêja em car dîn mêvanê xwe mamosta Neşat Zaza endamê Mekteba Siyasî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye vedigerin. Mamosta car dî tu bi xêr hati. Spas dikim Hîn xêr wekû darim. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya çawa li vi pêla penaberiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji bo dervayî welat nerin? Rastî îro gotî anha ev mesele haya jî ev mijara hana kê krîzek am e. Belê. Ême em wekî Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye hukmen pê ne kêfxweş in. Belê. Ji ber ev pê ne xwe yanî ev mesela ku çê dibê yanî gelek tedayiyatê wê û asarê wê ne kê musteqbelen li ser me wekî Kurdistana Sûriye hene û ser xelkê Kurdistana Sûriye hene. Belê. Ji ber wê yekê jî yanî ana carna te peywistînî hene mesela bi derketinê. Em xelkek heye em dibêjin di wextekî de derket ew wextê ana kê belkî Rewşek wayî teybet hebû lê bi vê ecêbê derketin ê min bi rastî jî ez dibêjim eva ya şaştî gelekî mezin e. Em hemî tehemûl dikin vê mesela hinakê lê wextê got cewanibê xwe de eger tu bikeve tefasîlê vê koçberiya hinakê de gelek sedem jê re hene. Divê mirov teşxîs bike ev sedemê hinakê çi ne de heta tu bêjê ino ev koçberiya hinakê dirust e ya ne dirust e. Ez dibêjim esbabê hinakê jî esbabên siyasî ne. Ewa ya wek gotî. Bê bê yanî bê munaza ew esbabê hanakê qaim in û heta wekî îro jî we gotî mirov astengiyê ji we esbaba dibîne û em dizanin jî we gotî ew esbabê siyasî bi kê ve girêdayî ne. Du don mesailên îqtîsadî ne ewayê jî xelkek heye êdî bi rastî jî zehmet e yanî mesela ku xwe debar bike di hundirê Kurdistana Sûriyê de netîce we gotî bêkarî û bê tiştekî dî. Mesailnî dî jî hene carna gotinek me kurdî heye dibê eşqe dîn e. Yanî ev jî çêbûye. Xelkekî heye çavlevkirinek li çêbûye. Yanî mişkila îro filan derket divê ez jî derkevim. Kurê filan li der e divê ez jî derkevim. Yanî ew jî heye. Yanî bi rastî jî ez dibêjim em em li pêşiya we gotî karîsek siyasî ne, karîsek we gotî însanî ne jî di derbarê vê koçberiya he de bi taybet miletê me îro mentiqa me, dîmografiya mentiqa me timan tê guhertin. Ew guhertina wê ne ke ez dibêjim subehî wê ne ji mesleha me bê. Heger bi vî şêweyî em bimênin xelkê me gotî li xaka xwe xwedî dernekeve. Gelek kêmasî jî hene. Ez dizanim ana ev mesela koçberiyê çêbû gelek wê bêjin bê heval nî we jî li derve ne. Ez wê jî dizanim. Belê. Ez dibêjim ew jî ne rast e. Ser vê yekê bes sedemên siyasî ku tu dibêje. Sedemên siyasî ene kesê jî ne yek ji wan sedeman e. Sedemên siyasî ene kesê cuz e ku gotî ji vê mesela hinekê tehemûl dike ji ber ku ene kesê belkî nikarîbû Di wextê çûyî derbas bûyî de yanî îstihqaqatê merhalê bidî de ya jî nikarîbû li pêşiya vê bûyerên ku li derheqa xelkê çêdibî yanî ev kiryarên ku lahanek siyasî aniha ku li ser erdê bi kar tênê li hemberî va etrafê dî ya jî li hemberî xelkê xwe nikarî li hemberî bi wê pêla hanekê bisekinê ji ber wê yekê jî xelkê jî didît wextê ku tu nikarî lê xwedî derkevê Bi mana eno gotî hebûn û nebûna te jê re ne derd e ya jî nema lazim e ya jî ne gerek e ji bo wê. Ji ber wê jî yanî kiryarên ku ev biraderê me, ev hevalê me ê tev demê ku îro anha PYD û hemî tev demê yanî di wê çarçewayê de ew mozela siyasî ê ku hemîka temsîl dike bîma fî hûn anha kes nîyo gotî xwe di felekê wa de dildin. Ez dibêjim ew ye tehemula mesûliye cuz ê herî mezin dikin ji vê penaberiya hanekê. Rewşa ku li ser xelkê danîne îro gotî kiryarên derheqa xelkê, girtin, tecrîd yan yek ji nuqatên esasî yanî ew tecrîd ew yanî leşkeriya neçar a gote derxist 90% xortê mantiqê we gotî Belê mamosta bes niha tiştek dî heye gelek xelkê Rojavayê Kurdistanê heye bêje sedemê sereke enekesî ye ji ber ku enekesî rê da PYD'ê heta ku gehişt vê astê. Enekesê bêçare bû di wextekî de ku îro roj her tiştekî bo terefekî siyasî Muemel bû. A di dua ene kesê li pêşiya xiyarat nabûn. Ya dibe bi şerekî navxweyî û gul vê mesela hanakê li ber xwe dabane û heqîqet me yê gelek ku gotî qelenê wê nakê danîbane. Ya jî diva bû serî bitewênî li ber vê pêla hanakê heta bigihê qûnaxekê wekî îro ku aniha ev danûstandinê çêdibin sibehê li ser wa danûstandinê hinekê bi kêmayî em wekî Kurdistana Iraqê nebin yanî bi kêmayî em karibin li em wextê ku em li ser maseyê rûnin em pev nefikirin ino min birayê wî kuştiye wî jî we gotî pismamê min kuştiye. Ev yanî ev hala hane. Tu dibêje ene kesê qazanc kir ku nehişt merhele bigihê vê astê. Ez dibêjim ene kesê hinekî erê eger bi wî şêwayê hanekê belkî xelk gelek gazina dike lê di vê mesela hanekê de gelek mewdûî bû. Ez nabêjim heta dawî kêmasiya ene kesê we gotî gelek in û em li ser rawestin em heta subeyê jî belkî em nikarin çê bikin lê ene kesê di derbarekî de di wê çarçewa eno hîfaz li ser miletê te û hîfaz we gotî li ser şerekî navxweyî nebê ez dibêjim tê de Gelekî û gotî zîrek derket û baş jî li ber xwe da got negihê wê ez tu wê qonaxa got em timam jê dipelikên û em dixwazin we gotî nêzîk nebin. Belê enekesê xwenîşandan kir di bin navê na ji bo penaberiyê. Belê. Ji ber çi xwenîşandanê we bes tenê yek rojê bû û tenê yek carê bû. Wela ez dibêjim ev kêmasî ye heger vê mesela hinekê bike gerek berdewam bike lê ez dibêjim ew pêşindanê got derketin jî tevî we got di rewşa am de em dibêjin baş bû. Îcabî bû ane kesê gava yekemîn avêt piştî helq yanî piştî salek du sala ku bê kar maye nikarîbû gotî xwe li kolana derkevê karîbû gava yekemîn bavêje dîsa derkevê kolana. Xelk kêm bû rast e ji ber ku xelkekî me bêhtir penaber bûye. Partîn ê ku gotî kêm tê de beşdar bûne, ewa ye jî we gotî kêmasîke gelekî mezin e. Ji bêtir alîgirê ENKSê derketine ji derve? Teqrîben a. Ez karim bêjim ji sedî eger ne heftê bê zêdetir e jî belkî derketibin. Sedî heftê alîgirê we ji Rojavayê Kurdistanê derketine? Ez dibêjim teqrîben gelek derketine a. Belê. Ji ber çi? Ji ber vê rewşa ku ana tê ve derbas. Me got rewşa siyasî û rewşa aborî û rewşa. Ji ber çi alîgirê ENKSê? Ê ji ber dextek siyasî ser wa ye ne ser etrafê dî ye. Ana alîgirên terefê dî jî derketiye. Em dibêjin miletê me bi şeklekî am derketiye. Yanî milet nemaye. Ana wextê ku tu hesêb kî ji 25% milet yanî belkî mabê ya nemabê bere sih mabê ji bo xatirê tu. Lê ew sihê ha nake em bêjin wela terefekî tenê derketiye bêhtir ê me ne. Rast e em wê dizanin ji ber ku dexta siyasî bêhtir li ser me ye. Ji ber ku terefê dî desthilat e, terefê dî xelk jê mustefîd e, terefê dî wek gotî bi rengekî rengekî ji renga dikare xelkekî xwe xwedî ke. Ana ene kesê belkî nikaribe wê bike. Yanî gazinda goş ana kesê dibê belkî nikarê xelkê xwe cîbicî bike. Ev mişkila herî mezin nabêna Ene kesê wê bikare wa vegerîne Rojavayê Kurdistanê. Ez dibêjim miletê me wefedar e. Gelek cara yanî tevgera siyasî a kurdî gotiye milet we gotî nikarê û ya jî milet li ber xwe nadê. Lê te milet we gotî da diyarkirin 2004 a demê bêjin ew serhildana got çêbû milet li pêşiya tevgera siyasî bû. Dîsê jî ez dibêjim miletê me erê bi vî şêweya hinekê derdikevê û belkî bê wecî heq wekî carna erê dibêjin derketiye. Lê ez dibêjim qismekî mezin taban ha, ne dibêjim hemî. Lê ez dibêjim milet jî dîse jî eger roj ji roja hat we gotî ew erda hanekê ya jî xelk pêwistî pê hebû, ez dibêjim miletê me wefedar e pê Rêveberiya Xweser ya ku PYD û hindek hevalbendê xwe ragihandî li Rojavayê Kurdistanê li devera Cizîrê biryarek nuh derxistin her kesek ji Rojavayê Kurdistanê derkeve mala we, xaniyê we, milkê we dibe yê Rêveberiya Xweser heta ku vegere dibêjin ji bo parastinê ye. Nerîna we li ser vê biryarê çi ye? Xwedê ez bêjim yanî vê rêvebiriya hinekê feşel da diyarkirin. Eger ev rêvebiriya hinekê li ser xwe bisekinê bi şeklekî cidî gerek derketibane ji dinyayê re wekî hikûmatên ku gotî bi rastî xwe dibînin demokrat ya jî xwe dibînin pêşketî ya jî bi rastî dibînin û di ber mafekî de kar dikin derdikevin li pêşiya xelkekî xwe wextê got netaic ne gotî selbiyat ji îcabiyata bêtir bin derdikevin dibêjin ber fereh vekirî dibêjin dibê em têk çûn em û gotî hela hikûmetê dikin. Ez dibêjim gerek ev rêvebiriyên ku hay ev kantonatê ku çêbûne gerek derketibane feşel dabane diyarkirin gotibe em feşilîn ku em rêvebiriya vî miletî bikin ji ber ku ji 70% milet derket heger ne 75 bê û em di vê meseleha de em nikarin we gotî bi ser bikevin. Belê xwendina we ji vê biryarê re çi? Mesela biryarê ev e biryarek ne nû e berê jî we gotî malê xelkê biriye xelk xistiye hepsa de xelk girtiye musadara tişta kiriye yanî heger ev yanî heger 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 ez diziya xwe bixim bin şêwayekî heger ez vê diziya hinekê bixim bin şêwayekî rewa de hukmen nabê rewa ev e ê min ez dibêjim yanî bazdaneke pêş de bêhtir dexteke ne fêde ye ez dibêjim eger ev mesela hinekê li ser xwe bisekinin ev birader ez dibêjim we gotî yanî xisareta wê neke mastira ji fêdayê neke ji ber Êgo derket, derket û êgo maye ji xwe maye û gotî, Ev çîroka ti rabê vê cihê erdê xelkê û perê xelkê û dikanên xelkê ya jî xaniyên xelkê musadere bike di bin gotin ne û gotî fatfat de yan jî di bin şiarat ne berraq de ne rast e û ne dirust e. Te destpêkê wilo kiriba ne heke rast e te karîbû îtîfaqatên siyasî bikê çêtir got li va meseleya neke vegerê ti li xelkê xwe heger rast xwedî derketibane Te ew îtîfaqatên ku heyî te cîbicî kiribane ne hewce bû ew xelkê ya derketibe. Belê tu dibêje ev ev biryar dizî ye, diziyeke bi qanûnî ye? Hukmen ez vê nake dibêjim we ille ti muberrirat jêr nînin gerek yanî hikûmatên dinyayê mesalihê xelkê diparêzê ne diziya xelkê dike. Hikûmatê dinyayê wextê ku xelkekî ne li cih bê yanî yekî bo te dideynê ku dikaribê we gotî malê te biparêzê da kes nêzîkî te nebê. Heger bi vî şêweyê ha nake bê Ê baş e bira mana tu di gelek devera di gelek qonaxa de xelkê ku koçber bûne mana ger tiştekî wî nebê ana subeyê eynî wekî te wekî îsraîlîya difikirê wextê ku fîlastînî ku derketine ana dibê heqil ewdê ji wan nîne subeyê tê wê jî bêjê me tê bê evê ku derketine gerek nema vegerin. Belê mamoste niha li Rojavayê Kurdistanê li ser derketina ser penaberiyê bêhtir xelk dibêje ji ber çi qiyadiyên me derdikevin ji ber çi serkirdên tevgera siyasî Rojavayê Kurdistanê derdikevin ji derve. Wefedar in miletê xwe re. Çawa wefadar in? Bi rastî ev e pirseke yanî cihê daxî ye li ba min. Belê. Taybet li ser me jî tê gotin. Ev mesela ne ke qiyadatên me gelek. Tu ne ji Elmanya hatî. Ez ne ji derve yanî ez yek wekî şexsekî belkî ev sê sal e erê çûm û têm li welat yanî belkî zêdeyî 17 sal e ez li derve jiyan dikim. Ne îro ez derketim. Lê ez sê sal e pêwistî hebû ez vegerim ez di nav xelkê xwe de me di nav li ser xaka xwe me li Kurdistana Rojava me. Heval li me derket. Em bêjin mubererata bidine we neke, em bêjin we gotî ev ya rast e ne hukmen ne rast e. Wekî wa wekî xelkekî. Ji ber wê yekê jî ana yanî gelek cara zimanê me kine em bêjin xelkê çima hûn derdikevin xelk dibêje dibê waye hevalê we li derve. Ême em wekî partî bi rastî jî cedî li ser vê mesela Ji ber çi hûn wekî partiya xwe mesela wek Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya hûn biryarekî dernaxin li ser vê yekê? Yek biryarê esasî aniha bi rastî jî ye dibêjim ne sirrî ye jî belkî hevalê min ana guhdar bikin. Civatek me gelekî nêzîk heye wekî Partî Demokratî Kurdistanê Sûriyê. Bi taybet li ser hemîn xalê ku îro gotî qediya miletê me pê ve girêdayî û her wiha jî ev yek ji wan tiştê ku ana ê xwe dibînê rêveber gerek ku gotî tedhiyata bideyê. Eg em ê bi cidî li ser bisekinin ev mesela hene ke hevalekî ku xwe daye pêş îro gotî li cihê serkir yanî cihê mesûliyetê de ye ku nikaribê bi mesûliyatê xwe rabê em ê vê mesela hene ke di nav xwe de wekî qiyade çareser bikin. Wê biryarê me, ez dibêjim wê ne bi dizî bin, wê biryarê me her kes guhdar bike. Ez îstîbaqa biryara nakim ji ber ku ne ez cihê biryarê me. Lê ez dibêjim wekî şexs nîzamek me daxilî heye. Me bîr û baweriyê xwe gotî li ser projeyek siyasî em îtîfaq bûne, li ser rejîmek tûzikek hundirî em îtîfaq bûne. Ew tûzika anakê hekem û feysela di nav me hemîka de hevalê gotî nikaribê kar bike, berev vekirî berfera bêje bê ez nikarim bidim, ez nikarim bikim, ez ê nikaribim we gotî pêşerojê temsîla xelkê bikim. Berê xwe bidê alîkî xey wekî wî wekî xeyrî wî nake em dîsa jî rêzgirtinê bo wî hevalî digirin em ne dibê we gotî xirab e ne em dibêjin belkî nikaribê di vê merhalê de ya jî ne xerc bê di vê merhalê de rêvebiriyê bike. Belê. Belê mamoste pirsekî dawî me heye. Gelek penaberên Rojavayê Kurdistanê ku derketine ji derve dibêjin heta ku serkirdeyên me û zarokên xwe ji dervayê Rojavayê Kurdistanê be em venagerin. Hûn wekû serkirde hûn amade ne zarokên xwe, malbatên xwe weyîn Rojavayê Kurdistanê. Ser xwe ez dikarim bêjim ez nikarim li ser her kesekî bêjim ê min ez bêjim ez amade me. Wekû partiya we. Xeyrî min teban eva ye ne muberrer jî ji xelkekî me re ku vê gotina Heye vê gotinê ji ber ku yekî ku xwe bibînê xwediyê qediyê yekî xwe bibînê xwediyê vî meşrûeyê siyasî ez bawer dikim wî çi îş çi şixul bi serkirdayetîkê nîne. Serkirdayetî îro heye bi hukmê belkî xelkekî dengê xwe daye bi hukmê sudfekê hatiye bi hukmê waqiekê we gotî ferd bûye bi hukmê hemî tiştî belkî îro gotî serkirde. Lê ez dibêjim îro ê ku xwe dibînê xwediyê qediyê, xwediyê vê projeyên siyasî û ser vê xeta hayê siyasî, ser vê rêbaza pîroz e, gerek vê gotina ha nekê. Nekê xwe bibînê wekî wî wekî ji ser ji serkirdekî xurttir û meztir û bêhtir wek gotî xizmetkar ewa dî dimênî wî kesê ha ve û xelk ez dibêjim ji bîr nake kesê ku biteebê û kesê ku neteebê. Xelk dikare di pêşerojê de bipîvê û li ser wa pîvanê henekê jî hukum bike. Belê gelek spas mamosta Neşet Zaza endamê Mekteba Siyasî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya spas. Spas bo we jî û serkeftin bo we. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek dî dimîn xêr û xweşiyê de. Spas.